Galatî serê şeşa. Xûşk birano, heger yek neheqîkê de bê girtinê, hûn ku ruhanî ne, wî bînine ser riya rastiyê, lê bi ruhê milûktiyê. Lê ha ji xwe jî hebin, ku hûn nekevine cêribandinê. Barê hevdu hildin û bi vî awayî hûn ê qanûna Mesîh biqedînin. Heger yek xwe dewsa tiştekî datîne û xwe xwe ne tu tişt e, ew xwe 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 dixapîne. Bira her kes kirinêd xwe bide ser mêzînê û paşî hingê ji xwe razî be, ne ku xwe hemberî hevalê xwe ke. Çimkî her kesê xurca xwe hilgire. Ew ê hînî xebera Xwedê dibe. Gerekî her tiştê qenc tevî dersdarê xwe par ke. Nexapin, Xwedê nabe pêkenî. Çimkî meriv çi diçîne, wê jî diçine. Kî ku binyata xwe diçîne, ew ê ji wê binyatê mirinê biçine. Lê kî ku bona re biçîne, wê ji re jiyîna heta hetayê biçine. Ji qencîkirinê jî aciz nebin. Çimkî em ê wexta biçinin, heger em nedine der. Awa heta ku wext destêt me de ye, hemûya re qencî bikin. Îlahî neferêt mala Xwedê re. Dîna xwe bidinê, ez bi çi herfêt gir niha we re dinivîsim. Ew ê ku dixwazin ji derve we xwe bidine kifşê, ew pêy ser we dikin ku hûn bêne sinetkirinê. Lê evana vê yekê dikin ku tenê bona xaçê Mesî ew neyêne zêrandinê. Ew ê dixwey sinet xwe xwe qanûnê xwey nakin, lê dixwazin ku hûn bêne sinetkirinê, wekî ew bi nîşana qalbê we yî merivayî bifirin. Lê ji min nakeve ku ez bi tiştekî din bifirim. Pêştirî bi xaçê Xudanê me Îsa Mesî, bi kîjanî dinya bona min xaçbûyî ye, ez jî bona dinyayê. Belê, ne sinetkirin tiştek e, ne jî nesinetkirin. Lê serî ew e ku bibin efrînekî nû. Debira edlayî û rem ser wan hemûya be, kîjanêd ku anegorî vê yekê dijîn û usa jî ser Îsraêla Xwedê be. Ji vir şûn de bira tu kes zehmetê nede min, çimkî min daxa birînêd Îsa hildaye ser bedena xwe. Debira kerema Xudanê me Îsa Mesîh tevî ruhê we be, xûşk birano. Amîn.